ملێتە مەشەوانن هێژابەری 6 ساڵان ڕۆژێکی وەکی ئیرۆ ئێریشێن سەر عەفرینەی دەست پێکردن پرۆسەیە داگیرکردنا عەفرینێ دەست پێ کرد. پشتی 6 ساڵان چ بوو لە عەفرینێ وێنەیە عەفرینێ چ گوهەرین بەسەردەهات لێ کۆلینە زەکەریا خوسەری لە ستودیا کوردستان 24 میوانی منە بەخێراتی کەکێ زەکەریا کەکێ زەکەریا وێنەیە عەفرینێ پێش 6 ساڵە یعنی وەکی ڕۆژێکی وەکی ئیر یعنی لە ڕۆژاوای کوردستانی ئەو باژارێک و هەری زێدە کورد لێ دشی وەکی پرۆسنت وەکی هەشما پشتی 6 ساڵان ئەو وێنە چ پێ هاتیە بسەر تایبەت کوردین عەفرینێدا و جۆغرافیا خۆش یا ڕۆژاوای کوردستانی عەفرینێ کەرەم کەکەکیز بەری هەر شتی سپاس بۆ دەژیم دەست پێکێ ئەس دلۆڤانیا خودێ ji بۆ گیانێ پەکرەوانێ دەربایە تەرۆری بڕاستی سەر هەولێرێ گیانێ وان دلۆڤانیە دڵوازم هەروەها دلۆڤانیش بۆ پەکرەوانێ هەمی کورد و کوردستانێ ji بۆ پرساتا کەک جەمال بڕاستی پشتی 100 ساڵە ji dagirkeriya Tirkiye û ew grûpên li gel wê ê çekdar ê bi ser obsesyona îtilafa Sûrî ve bi rastî ez karim bêjim rewşa Efrînê di astî herî metirsîdar de ye roja îro çi li aliyê guhatina demografî egem bên em ê şirove bikin yan jî li aliyê tinekirina nasname û ziman û kultur û her tiştê wêneya Kurdî ser ew bajarê ew herêma Kurdistanî li Efrînê çi li aliyê dizî û talankirin û têkbirina mêje û şonewarên Kurdî heta gihişte tinekirina yan guhartina سروشتیا عفرینê êgo dihata nasîn bi çiyayê û daristanê xwe roja îro hêdî piştî 100 sala 6 sala ji dagirkeriyê bi rastî Efrîn dibe çolek berrîk dibe sehraek ji ber ku hemî ew dar çi darê daristan bin yan jî darê zeytûn yan fêkî bin roja îro dibirin rewşa Efrînê hegem bidine ber hevdo neş 100 sala de hema îsal û sala borî destpêka 2023 hêjmarna bêjmete rêceya Kurda êgo li Efrîn manî piştî 5 sala wê çaxê me digo 130,000 Kurdê resan li Efrînê mabûn beramberî wê 515,000 neşteciyê Türkmen û herwiha pêk hate Ereb li Efrînê hatibûne neştegîkirin yani ew der 130,000 beramberî 515,000 بەری 6 ساڵا چاوا بوو بەری 6 ساڵا وەکە وە jî got zêtirî 97 sedî Kurd bûn ew çend sê rêceya 3 sedî ew jî fermanberan bûn muwezzef bûn hinek eşîre bûn êgo dewletê guhanî bûn ji bo kar û barê xwe بلێ نها پشتی 25 سیە yani niha piştî ez wê rêceya îro ji te re bêjim bi rastî roja îro teqrîben 120,000 Kurd mane li Efrînê beramberî wê sala çû 515 bûn rêceya Ereb û Tirkmana êguanînê îsal biya 735,000 yani zêde bûn zêtirî 200,000 ser sala borî yani rêceya Kurda maye yek ser şeşa kêmî rubekî jî ji Kurdê resan li wê de roja îro mane hegem bidine beramberî hev ew komelgehê neşteciyê ew zordariya goçê dibe ew talankirin ew kuştin her wiha weke roja yekeme weke roja 2018 ego destpêka êrîşa Tirkiye û ew grûpên tundira û li ser herêma Çiyayê Kurmencan Efrînê کەکێ زەکەریا یان نها تێ گوتن و پرۆسەیەکە vەگەرێ ji bo Efrînê ê ku destpêkiriye heye rastiya wê li ser erdê çi ye bi xwedê niha ez ti proseya nadîtiye min bes çi heye carna bi tekane bi kesayet xelk ji Tirkiye be ji deverên rejîma Sûriyê be ji lêre be ji Lubnan be vedigerin welatê xwe lê ew proje ez dibêm heger piştgirî jêra nayîkirin bi fermî bi alîkariya wan nebe wê têk biçe wek niha min rêceya hejmarê Kurda û beramberî wê neşteciyê Türkmen û Ereb dane berhevdi زیاتر yani serî sedî 6 yani her 6 kes yek Kurd maya û zêtirî wan a jî yani Kurd kêmtir jî wan maya 730,000 105,000 li ku derê û 120,000 li ku derê maya yani ev proje heger hebêt
براستی پێویستی پشگریە هەر کەسێک و ڤەدگەرە ئەم تەف زانن تێ گرتن حتا تێ ڕەڤاندن پەرەسەروان فەرز دبن زیندان دبە تعزی دبە حەیاگەها دەڤەرێکیان ئاستەکێ گو gelek جوانە دیسا digerin ji Efrînê çol dikin û derdikevin koçber dibin dîsa bilî got kesê got li wê de yanî rêceya vegerê ne weke rêceya derketinê ji Efrînê ji bo zordarî û kuştin û revandin û talankirin ala Efrînê got çê dibe roja îro yani mel berhevin. Peki Zekeriya tu zanî yani mesela ev alozî pirsgirêkên ku li herêma Rojhilata navîn çê dibe wisa kirine ku pirsa Efrînê taybet yani ketiye xaleke jêr de yani kesekî hemlê kulîner hem got bi pirsa Efrînê ve gelek mijû bixwe xelkê wir kekê Zekeriya yani çi pêngav divê bêne avêtin ji bo ku pirsa Efrînê aktuel bimîne di rojevê de bimîne. Spas bo pirsata bi rastî roja yekem de pirsa Efrînê û doza Efrînê ne di pêla yekem de bû di astê herêmî û navdewletî ji ber ku em tev dizanin pêlana dagîrkirina Efrînê di navbera ew hêzin herêmî de û her hêzin navdewletî bi hebûna rejîma Sûriye û Tirkiye û Îran û Rûsya hate danîn û wiha pêk anîn. Ji ber wisa ne di pêle lê ji wê girîngtir ez bawerim baweriya me de ji wê girîngtir got bibe pêleya yekem yan jî duyem yan jî sîyem kêmanî navbera me de di nav me Kurda de di Kurdistaniya de ji ber got ne ji ber got lano navê wê Efrîn ew xweşike ciwan e na ji ber got heger tê temaşekî di neqşa ciyosîyasî a Kurdistana gewre de çarperçê Kurdistanê de bi rastî jî herêmeka herî giring e ji bo her çarperçê Kurdistanê em tev zanin di meselê coğrafya de û ciyosîyasî de ji ber wisa heger Efrîn yan jî serêkaniyê yan jî deverek din Kurdistanî heger nebe pêleyeka baş û li pêş û li cem ne giring be mixabin wê cem xelkê xerîb jî ne giring be bizanî yani hegerin bêjin di astê şonewara ditanî ziman guhartin 122 min temaşî raportê kir 122 deverên şonewarî roja îro hatina talankirin bi sîstem bi pêlan bi neqş û perçe şonawê têk birine jî ne bes tenê dizîne têk birine wirakirine sînovê navdewletî bi rast. Spas bo tekekê Zekeriya Husêrî ku mêvanê me. Çav xêr dibin.